با لە عەردەکە زوا دەخێ تونێ یەکە بێداوی یان ژی و لۆقیاتکێ جاندار ji hêlînên xwe li derve mêzênin li ser axêre didina bazê û tayr li hewayê difirin dîmena gavadî a niha hêbêhtir zindiya beyeban ew cihîngo her sal dibin 10 înçî de şiliyê distînin li van devera rewanîna wef tişt avê bêhtir zû dixêhil beyeban hêbêhtir li hêlîpanê navîn jî bin ekosîstemê weke beyebana li her heft parzemînê jî hene ji sê parê erdê dinyayê yek ji beyebana pêk tê beyeban vediqetine çar cureyan subtropîkal, nîvzwa, beravî û cemserî li ekvatorê ji keliya kevjalê heya keliya kahrikê beyebanê subtropîkal hene bi roj germahiya wa derkeve ser 120 Fahrenheitê di dinyayê de beyebanê herî germ in beyebanê nîvzwa li Asyayê, li Ewropayê û li Bakurê Amerîkayê ne ev beyebanê sar dibin têsîra çiyayê got nemê di xwe de hebs dikin çê dibin beyebanê beravî li kêlekê parzemîna çê dibin nêzîkî avêna lê dîsê jî zwa dimênin beyebanê cemserî Arktîk û Antarktîkayê ne germbûna wa dibin sifrê de 50 Fahrenheitê beyeban dibin têsîra germê de ne û gelekî hindik şiliyê dibînin lê dîsê jî ji candaran re wargihên jiyanê bi taybet in ajalên beyebanê mîna çeqelan bi roj ji ber germê dikevine bin axa hînik û gava got dibe êvar derdikevine nêçîrê adaptasyona wa gorî vî tiştî çêbûye gelek lebatê beyebanê û qaxtûsa sagwaro ji ber got nima dibin axê de bêhtir bimijin rayê xwe dirêj û tenik berdana dibin vê derdora zehmet da candarê beyebanê ji bo yî berdewama jiyana xwe bûne pispor lê dîsê jî li hemberî guhertinê ekolojîk bêparêz in ji ber ku av bêhtir kêm dibe û agirê got di beyebanê de çê dibin jiyana vir bêhtir kêm dikin wekî dî beyebanê nû jî derdikevne holê ev tişt bi bêdaristaniyê û bi guherandina avhewayê derdikeve holê ekosîstema heremekî xera dibe û di dawiyê de beyebaneke nû derdikeve holê mîna Asyaya navîn ji ber birê ve biriya ava xelet gola arar zwa bû û beyebana herî ciwan derkete holê dîsê jî got em bi avê baş karbînin û dev ji çandiniya xelet berdin heye got em vî tiştî kêm bikin û ekosîstema beyebana biparêzin